Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navê Wan û Dihok û Pend. Ji ber ku mêvanê min ji Wanê Enwer Aykaci ji Wanê ye. Dem baş Seyda Enwer. Dem baş, dema we jî min e xweş, şeva we jî baş. Tu sax bi ji Dihokê jî Faris Mehmûd e. Faris Mehmûd bi xwe ew nîkar nîgarger e û kêşannas e yanî wek bi erebî dibên xetat û ressam jî. Dem baş Faris. Dem baş, demê hewe jî baş be înşallah, şeva we jî xweş be înşallah. Em pir ji dil spasîya we dikin bo vê dîdarê. Gelekî baş xwe îro em ji sê beşê Kurdistanê bi hev re ne, ji Wanê, ji Dihokê û ji Dirbêsiyê. Û gotina pend jî, îja pend ew jî mêvanê we ye, ev pirtûka me, ez ji wê ez ê ji we bipirsim, penda hûn jî li gorî xwe şîrove bikin. Lê beriya wê pirsek heye ez ê ji Wanê bikim destpêkê. Seyda em li Rojavayê Kurdistanê li devera Dirbêsiyê em dibêjin bipeyiv. Gotina bipeyiv li devera Wanê heye, ez dixwazim ez nas bikim. Tabî ew di Wanê bi xwe de nivîsan nabêjin. Pirtûk li cem te yî jî? Erê, rast e. Xweş Faris roj temaşevanan re bêjim berê jî min got ez şefkê mêvanê. Min de nekiriye hediyê te ye. Belê, ez mêvanê Seyda Enwer bûm li Wanê û li Wanê jî me da Cihê parêzgeha 52 çap ji xwe a Seyda jî ew cuda bû. Em xwest ez veya bêjim. Zanî bixwînî? Seyda nexuyayî nivîsandin. Eh temam. Xelat bo Xoce Enwer Aykaç, Parêzer Elî Kolo nimra xwe jî min nivîsandiye û min erebî jî nivîsandiye. Rêz û silav Seyda. Spas ji te re. Baş Seyda îja pirsan bêj. Qurban ban me bixwe ban me bixwe wisa xeber nadin yani bi beyîn nabêjin belê Mêrdînê li Batmanê li qismekî Bilîsê ewna eynî wî kelîmeha dibêjin yani bipeyve. Bipeyve yani em dibêjin mijûl be weye xeber de. Belê, li Batmanê li beşekî li Bedlîsê vê gotinê dibêjin. Ji xwe ez li Batmanê jî mam û li Bedlîsê jî mame. Belê, li Mêrdînê jî dibêjin. Mêrdînê jî dibêjin, Qoserê û Serêkaniya Bakurî Kurdistanê jî dibêjin. Ev gotin li cem me ka bera ka ez ê ji Faris jî pirsim Faris got ev gotin jî li ba we heye li Duhokê bipeyîv yan peyîv? Borge ev gotine gelek kêm e li Duhokê. Wextê em bêjin bipeyive, em bêjin bax ve, kerem ke, bêje. Belê. Ev gotine li Başûrê Iraqê gelek kêm e, Kurdistana Başûr. Peywandin. Ev gotin gelek kêm e. Eger eger tu bibêje kesekî bipeyive, yanî îhtîmal e tu rêzekê dideyê bes ew rêz tê nagihîtin. Lazim e tu bêjî bax ve, kerem ke. Bêje. Lê ew bi xwe heye. Heye. Zanavan tê digehin bes mişkîle xelkê me giş tê nagehîtin. Aha, ji ber ku va li devernî Kurdistanê baş e va me nas kir sê perçê Kurdistanê hene li wir kî ji me em gotina bêjin bipeyîv ya ez peyivîm direct Kesên me yî deverên din çi Efrîn, Kobanê, Qamişlo dibêjin yan Hesekê dibêjin tu ji Dirbêsiyê yî. Ji ber ku devera me yî Dirbêsiyê taybet veya dibêje. Baş e em ê derbasî ez ê ji Wanê dest pê bikim. Pêşiya ku tiştekî tu ji min pirsî şîwa mamosta Faris Benzemişê yanî wey Îraniya xeber dide. Qey zaf Îranî de maye yan Ya Iraqê nine. Axaftina te, xebatina te ne wekî Iraqê ye, ya Îraniyan e. Dizanî mamosta ez dikarim baxivim her çar ziman her çar zimanê Kurdistanê. Zimanê Behdînî ê Kurmanciya Başûr, zimanê Soranî, Zimanê tirka ez dikarim heta hedekî biaxivim. Û zimanê Sûriyê jî ev e 5 sal e em nav Sûriyan de li xerîbiya. Gira baş. Ew zarave bi xwe te dît kurd kurdî kurdî hemû yek ziman e ew zarave ez dibêm seyda seyda bi farisî jî zanine seyda. Belê. Tu bi farisî jî zanê? Belê. Qopî xwe. Belê zanim. Her bijî ji te re ji xwe. Ez ê anha em ê derbasî penda bibin. Belê. Huda Casim şev ji te re jî şev baş, rêz û silav ji te re. Ez ê herim Wanê. Wanê Kurd dibêjin dibê bera kurê min hebe û di gotina min de be. Bila kurê min hebe di gotina min de. Belê. Wextê kurê min be di gotina min neke û bi ya min neke her wekî kurê min e. Feqet wextê di gotina min de be demekî kurê min e. Belê. Ez wisa dizanim. A baş e. Faris dibê çi? Em bêjin em bêjin heger kur Kurdiya me ya wekî bijin em behdîna em bijin kur kevanê babê çemînîtin. Kur paşiya babê xwe digirîtin. Kur cihê babê xwe digirîtin. Eger kur li cihê babê xwe nebîtin bila sed kur hebin fayde naketin. Belê, demek ava ki dibêje bira kurekî min hebe, bila lawekî min hebe, lê bela di gotina min de be. Yanî ne li li tersî gotina min be, bi a min bike, wek dibê çi jêr bêje heya karibe gi ev kur bi a wî bike. Erdogan Yildirim ji te re dibêje Seyda ji ew ji bakurê Kurdistanê dibê Seyda zaroka kurdî biaxiv. Deng nehat min Seyda, qey tu bi neviyê xwe bi tirkî axivî? Ez. E? Ez tirkî axivîm? Nizanim, deng nehat me ê me. Wa Erdogan dibêje, Erdogan Yildirim ji te re dibê Seyda bi zaroka re bi kurdî biaxiv. He, rast e. Ew ew heq e. Ev torunekî min heye. Ji ber ku bira tirkî be hej biçûk e. Ti mektebê car ji bo medreseyê Car caran jê re tirkî xeber didim. Rast e. Zimanê te, zimanê te yê kurdî gelekî xweş e û zor ciwan e. Ez bi hêvî min zarok û neviyên te jî wek te bin ji ber ku min te dîtiye. Ê me, ê me elhemdulillah hemî jî kurdî çimku ez vê mizgeyên de me te pîrika wan em dibijin pîrik. Belê, belê. Pîrik e. Dayika bavê wan û dayika wan a Tirkî nizanin heta ku ew jî hîm nebin. Tirkî nizanin ji ber wî qasê rind dizanin. Kurdiya xwe zanin ji xwe penda me yê pêşîn derbas bû wan me wan dîtiye ji xwe wan ew bajarek gelekî xweş e û mezin e jî li ser gola Wanê yê ez karim bêjim ew di himêza golê de yî yan gol di himêza wê de yî em karim bên derya yê hingî go mezin e. Rojek gelekî xweş min lê derbas kir mêvan ez mêvanê Seyda Enwer bûm. Dihok jî her dem ez wênê wê dibînim hêvî min ku rojekê wê ez bibînim. Dihok jî bihuşteke perçak ji bihuşta Xwedê li ser zemînê yê gelekî xweş e. Dîsa îja ez ê vê carê ji Dihokê dest pê bikim. Kurd dibêjin bera kincê baş li bejna min be û qurqura zigê min be. Tu ji min pirsê an Faris? Ez ji Faris. Belê. Ez çilo dikim ez ê bêm pêşî wan. Îja ez herim Dihokê, ez nayêm Wanê îja ji Dihokê ez ê herim Wanê. Belê, belê. Belê. Ev gotine dibêjît heger cilê min ciwan be, bila qurqura zikê min be. Ya ku meselen em bêjin cilik însana tîne pêş, cilik cihî dene însana, cilik cilê însanî heger ciwan bin dê te qîmeta xwe hebî, dê însan qîmetê li te girîtin. Niha mezher mezher bi cila ye ne bi zikî ye çi tê de çi tê de nîne. Heke mezherê te ciwan bît, heker bejna te bala bîtin û pêşkêş bîtin, dê dê xelk xelk cihî te de te rîniya xwarê dê xelk xwarinê de te de çunku cilê te ciwan in. Heger cilê te pîs bin tu zanî însanê cilê wî pîs bîtin kes qîmetê lê nagirî. Kes rêzê nade tê û îhtîmal e dê mirî ji birsa de jî. Belê, rast e. Ez herim Wanê, dîsa kurd dibêjin bera kincê baş li bejna min be û qurqura zigê min be. Ez ji temaşevanê ser Facebookê dibêjim, em bi xwe di YouTube de ne û em lînk ji wer şandî hûn karin derbasî YouTube bin. Belê Seyda. Dîtinê ewel herê ewel dîtinê herê ewel bi bejn û bala, bi şexsiyetê, bi cila tê xuyan. Dibê keno bila cilê min baş be, wextê cilê û belgê min baş be, bila qurqura zigê min, bila ez feqîr bim. Bes cilê wextê ser min ew be, xelkê îtibarî bide min, şexsiyeta min, cilê min. Zaten ku eger ku cilê wî her çiqas baş be jî piştî ku axaftina wî na xelk dizane di binê cila de jî çi heye ev jî paşê derdikeve. Feqet dema ewil de dixwaze ku şexsiyeta xwe cusê xwe bi cilê xwe bide nîşan. Yanî wextê ku cilê wî bibîne di vî zemanî de hinek bi şexsiyetê îtibar bi cil û berga jî dike ji ber vî qasî. Rast e. Ji ber ku cil û berg wek we got pêşî ew xuya dibin, mirov li ser vî hawî gelek ji xwe li ser li ser mirûz kurd dibêjin mirûz li ser şikil, şikil mezher dibên mirûz tê carna kurd dibêjin nener li mirûz biner li gurûz, nener li li ji derve biner li hindir, li mirûza yekî dinerin lê kes nizane wek dibê kes nizane bi halê kesî, kes nizane çi Mala kesî de zigî çiqasî birçî be, lê cilî wilo xweşik bin tişkî din. Ji ber vî hawî ev pend hatî gotin, Îja ez ê ji Wanê dest pê bikim kur dibêjin bera mêrê min lawîn be, bera kirasê min cawîn be. Bila mêrê min lawîn be, yanî çê be, bila jêhatî be, bila pêkhatî be, Bira kirasê min camîn be. Camîn tabî yanî caw be. Yanî caw keno em bijîn cilê ne cilê qîmetî be, cilê feqîra be. Em jî dibên caw seyda. Bira mêrê min mêr be yanî ha. Bira pêkhatî be, jêhatî be, lehû bîne îşê xwe, karê xwe, çevra xwe, devdorê xwe. Bila hemî wiha pêkhatî be, jêhatî be. Bila cilê ber min caw be. Em jî dibêjin caw. Baş e. Dîsa îcazê herim Dihokê. Dîsa kurd dibêjin bera mêrê min lawîn be, bera cilê min cawîn be. Fermo. Ev gotine. Ya kirasê min cawîn be. Ev gotine li dev me xasatan eve bo xêzaneke tê te ve heger meselen jinkê zalam hebîtin û zalamê wê Yê bêserûber bîtin û jinik ya keşxe bê çi îtîbar bo zalamî nayête dan. Li vê re zalam jinik dibêjitin heger mêrê min lawîn be, meselen heger mêrê min yê pêşkêş bîtin û yê însanekê yekî dibêjin têgehiştî bîtin û însanekê zana bîtin mişkîle nîne kirasê min yê diryayî bît an jî kirasê min yê feqîra bît. Çunku kes naseke te kirasê min ke ez xelk rêzê li zelamê min digirî dê rêzê li min girîtin. Ev gotine ev gotine li dev me şiklê am tê te dan. Mesela jinik dê berê xwe de tê zelamê wê li ber wê heriyê lawe. Wê di li ber xelkî wê wê di ber xelkî yê law bîtin yê pêşkêş bîtin. Ema dilê wê de her zelamê wê ye û her dilê wê ye û her însanekê miqedes e li dev wê. Din dîsa kurd dibêjin, Bera mêrê min mirî be û laçika jinan ne li serî be. Ev gotine bo min e. E, ji bo te yî. A. Bêjît bila mêrê min mirî be, bila laçika jina serî nebe. Ev bo çi têtin? Em bêjin bila mêrê min yê law be, bila yê pêşkêş be, bila yê ser jinik nebe. Anku anku herekat û tiştê jinka serî de nebe. Meselen zalam hene niha meselen porê wa dirêj e hûn zanin. Herekatê jina dikin. An kefiyê jina serê xwe dikin. Ev tiştê wisa însan zela jinik pê. Birûyê xwe radikin hewlo. Birûyê xwe radikin. Gelek tişta dikin. Em nekarî em nekarî hemiya ser lifê bêjin. Belê. Ema jinkê divêtin zelam zelam bîtin. Zelam zelam bîtin ne fiil jinik bîtin. Belê. Ev tişte yanî manayê def me ev e çunku îhtîmalek ziman zaravê me yê bakur an rojava wek ku hev nebîtin. Ê baş e. Belê. Demek ez ê herim ez ê herim Wanê bê ka ew çi dibêje. Dîsa kurd dibêjin bera mêrê min mirî be û laçika jinan ne li serî be. Li serî nebe. Erê li serî nebe yan ne li serî be. He, yan li serî. Divê eger mêrê min bila pêkhatî be, bila jêhatî be. Her îşî karê xwe de her de ew ê de wextê mêr be la jin lê belê dewamî di hundir de ne her îş kar çi hebe jinî diçe feqîrê ew diçe ema henî zî laçika wî serê wî be daha çêtir e îdî ew Laçik çi Seyda? Laçik. Laçik em dibêje ev dismala ku jin dine serê xwe. Laçik dismala ku jin didin serê xwe. Baş. Laçika ku jin didin serê xwe bal me laçik jî wira bi laçik dibêjin em. Baş. Baş. Demek anha Laçik jî ferq heye. Ba me laçik a spî re tê gotin. Çi tê gotin? Ewa desmala spî dide serê xwe jin. Ji wan re zî bin. Laçik. Yani em ne wekî başka terhî, tenzîf, tenzîf, laçik evan navê wan in. Belê. Spî ye. Belê. Belê. Spî ye û dora wî jî çêkiriye bi moriya falan çê dikin yani dineqişin yani me falan ji wê re em dibêjin laçik. Laçik bi xwe gotinek xweş e. He. Gotinek xweş e. Baş e dîsa ji xwe ez ê ji cem te dest pê bikim û yeka din. Dîsa kurd dibêjin bera yan bila mirov siwar be bila li ker be. Bila li kerê be. Belê. Seyda, fermok. Enwer Aykaç, Wan. Bira mirov siyar be, bira li kerê be. Didî zemanê berê ew eyare erebe û seyare û filan tiştê wisa tune bûn yanî. Maşîn tiştê wisa tune bûn. Her kes hespê wan hebû. Hemî bi siwarî bûn yanî îca wextê ku yekî hespê wî tune ba û nekariya siyar ba xezîl dibû yanî perîşan dibû. Ji ber vî qasî xwestka bila ê min jî heba ez jî hewalê siwara ba wan bila hema ker ba. Yanî ji ji tinebûnê çêtir e. Ji tinebûnê çêtir e. Rast e. Bila ker ba yê telkî bila ez jî siwar ba ma yanî ha. Ez peya neçame bi wan. Belê. Dihok dibê çi? Gotina dihokê vê însan heke serkêş bîtin, heke heke bivêt karekê biketin dê çawa bît? Lazim e lazim e bo serkêşiya xwe yê amade bîtin. Vêca çawa? Mesela însan eger wekî Seydayê gotî eger min min daxwaza şerî hebît ez şervan bim û ez şerê siwara bîtin heke min çi nebît bila kerek hebît ez pê berevaniyê ji xwe bikim an berevaniyê ji welatê xwe bikim. Ev tiştê wisa mesela beriya niha dewar bûn. Dewar bûn, şer dewara tate kirin. Heke însanekê bê dewar ba îhtîmala zîtir hatba kuştin an hatba êxistin ji ber ku çi siwarî nebû. Çi dewar nebû pê şerî bike, dîfayê ji xwe biketin. Ema eger tu biçe eger tu biçe rêgekê jî karwanê te hemî dewar bin û tu bi tenê peya bî, ez dê bêjî xwezî min ez siwar bim bila ker ba. Sax bin. Ez ê dîsa ji îja ji Dihokê dest pê bikim. Dîsa Kurd dibêjin bi nigê xwe bişemite û bi zimanê xwe neşemite. Bi nigê xwe meselen tu bi çerigekê û tu bikevî bila lingê te bişkêtin. Bila serê te bişkêtin. Her birîneka li te peyda dibît bila bes wextê tu li dîwanekê dirînî ageh ji ezmanê xwe hebe her peyva ji ezmanê te derkevî ser te mal e. Wextê bû mal tu neşê wê peyvê bi zivirînî ema lingê te bişkêt serê te bişkêt dê cebirînî dê dermankê dê çêbî bes ewa ji ezman ji devî derdikevî tu ezman te axivît wekû ya din nîne ewa ewa xirab e însanek mirovî qîmet bêqîmet ketin li wê derê. Belê. Belê. Îca ji vê axiftinê diyar dibîtin mesela ez wextê çime dîwanekê bila min haş ezmanê xwe hebît ema wextê ez berî biçim bila ez bikevim de lingê min bişikê serê min bişikê mişkîle tune. Gelekî baş e. Berî ez vê pirsê ji xwe eynê pirsê ji Seyda bikim yan pendê. Seyda bi xwe Faris li vir li devera me yî li bajarê nêzîkî me li Elmanyayê û li gorî ev karê nîgarê dike ji xwe bi nav û deng û rêxistinê Elmanî gelkî guh didênê. Ji xwe jêr me'red jî çêkirin wî jî ew tiştê çêkiribû yanî pêşkêş kiribû. Tiştekî gelekî xweş û rind çêdike. Silav û rêz û ez pêşketinê jêr dixwazim. Her bijî pêşketin jêr re. Zor spas. Hemî birader e. Spas. Dîsa ez ê herim îja Wanê û vê pirsê dîsa dikim. Kurd dibêjin bi nigê xwe bişemite û bi zimanê xwe neşemite. Ka tu çilo dibînî Seyda? Çawa ku mamosta Fariz dibêje Ez bêjim. Ne temam e. Yani çawa ku emir kir mamosta Fariz ku meriv çû dîwarekî gerekî haja zimanê xwe, ezmanê xwe, gotinê xwe, xeberdana xwe, axiftina xwe, peywendina xwe hebe. Lewra meriv ku bi piyê xwe bikeve, bi lingê xwe bişqite û welew piyê meriv bişkê jî cebirandina wî çara wî heye yanî û çêbe. Lê belê tişta ku ji dest devê mêriv derket bê hemdê mêriv weya haşa ji we ku derew bike weya tiştekî ew bike ev çû êdî ji devê mêriv derket cebrandina wî zorandina wî hingî zor e. Ji ber wî qasê wextê diaxive weya dipeyû çawa zimanê te gerekî zaf dîqet bike û baş biaxive. Baş xeber bide. Ji ber wî qasî yanî haşa ji we bila derev neke. Bila em dibêjin zirt yanî tiştê zêde û nikare û nebêje. Tiştê ku ew dikare rastî çi ye bila wî xeber bide. Çimku ji devê wî dema derket êdî zivirandina wî ne ne mimkun e. Rast, Belê nemat. piyê xwe wextê ku bikeve piyê wî be destê wî be eger ku bişkê jî çara wî heye lê belê xeberdan ji devî derket çara wî tune hingî. Değera wî qîmeta wî pê dişkê. Baş e. Dîsa ez ê ji cem te dest pê bikim. Dîsa ez ê ji Wanê dest pê bikim. Dîs Kurd dibêjin bera here ser sêwiya û neçe ser hewiya. Derdê heviyê zor e. E zor belê. Pir zor e. Tabî hizûr tune, rehetî tune û daîma bi şer re bi ev ke yanî bînevê şirîkî wî ye hevî. Lê belê here ser sêwiya dikare wan sêwiya wey gotinê xwe rêveber bike û mezin bike û xwedan bike her wekî zarokî wî ne tiştekî ku baş jê re bike qene yê xweda xêr bibe. Lê belê hevî ne wisa ne. Her çi jî bike kêmasiya wî tê xwe yanî her zor zoratiya wî heye ji ber wî qasî ji ber çetine zor e ji ber wî qasî bila ne neşme ser heviyê bila ez hem li ser sêwiya yanî zarokê ku mirkî ku jina wî miribe zarokê mana yetîm ji ber ez dibêjin sêwî. Yani bila ez herim sêviya xwe yîkim ne ku ez herim ser heviyê. Baş. Îja ez ê herim Dihokê. Dîsa tê Kurd dibêjin bera here ser sêwiya û bela neçe ser hewiya. Tu çilo dibîne? Ev gotina wekî mamoste Enwerî kerem kirî gişt yanî ne li dev Kurda bi tenê heye belku li dinyayê xirekê heye. Mesela tu jineke dê şîketin hez diket şîketin. Wextê hez kir hezkirina wê heke serhevê biçît mişkîle û nexweşî û arêşe dê peyda bin. Ema heke şîp êkê jin mirî biketin mesela jina wî nemabîtin sêwiyotî bi xwe dan ket bi wê bi xêrtir e ya yekê ya duwê jî mişkîlê wê nînin. Ema wextê bi ser jinekê çû bo hewya hindeka jinekê her û mişkîle dê hebin, mala wê dê şer tê de peyda bin, dê nexweşî tê de peyda bin, hemî dê dilmayî bin ji yek û du. Rast e. Rast e ji ber vê yekê dîsa ez ê ji cem te dest pê bikim. Dîsa kurd dibêjin bera roja mirov reş be û bûka wî rûxweş be. Silav û rêz Yûsif Şêxê. Bila roja mirov reş be, bûka wî rê xweş be. Her kesek, her kesek hez diketin. Mala wî an jinka wî an xêzana wî ya rûgeş bîtin ya ya keyf bîtin. Ji ber ku zelam heta êvarê ne li mal e. Wextê zivirî mal berê xwe de jina wî di rûyê wî de kenî an bûka wî an zarokê wî di rûyê wî de kenî çend teibî bîtin, çend wastayê bîtin dinya xir ber çavê tê berze bî tenê ew lehza tê te ber çava ewa dibînê girnijîn. Em bêjinê girnijîn ez nizanim hûn çi dibêjin. Girnijîna mala wî an xêzana wî an jinka wî ibtisametê te berahiyê û xêratinê lê diket an jî xwedê qewetiyê lê diketin. Yani ew ew zehmet û ew ê îza birî hemî li ber çava namîn û tenê ew lehza tê te ber çava wextê keyfa wî gele pê tê jinka wî bi xweşî bi girnijîn ve bi xêratinê lê diket û ji te berahiya wî. Belê. Ema roj Roj gişt hemiya borî bi nexweşî bes ew lehza tê te mal bo wî xweştir e ji wê nexweşiya birî. Rast e. Ji xwe xunaviya li ser penda a din got a bila here ser sêwiya û neçe ser hewiya ew dibêje yanî ji bo kes mala kesî jî din xera neke ew jî wek şîreteke ji jinê re ya ji keçê re ye ew jî em karin bêjin 100% Ku ki ne ser hewiyê ji bo ki tu mala wê jinê jî xera neke dilê wê neêşîne. Ez ê ji xwe ev pend ez ê ji Enwer Aykaş jî bikim Wanê. Kurd dibêjin bera roja mirov reş be û bûka wî rûxweş be. Seyda. Bila roja mirov reş be ez wextê derdikevim dev ji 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 dewre, ji te'b û ji westandinê, ji zehmetê, ji evê ez çiqas dikişînim bila ez bikişînim dema ku ez çûma malê bila bûka min rûgeş be, ji min re xweş xeber bide, xweş mijûl bibe, xweş biaxive, kêfa min ê xweş be. Belê li ser wî halî wextê ez çûma malê bûka min jî rûgeş nebe, Ji min re daha derdekî mezin çêdibe. Min re rûgeş nebe kurê min ê jî wisa be, ê kurê min jî min biqetîne. Yê belkî bila pêxweş be, ji min û ji kurê min ji eva min razî be, besire nine. Belê ew te'b û westandin û ewa min wextê ku ez dewre diçiqa bibînim, ez dema ku çûme malê rûgeşê wî ku ez bibînim ew hemû tişt ser bi diçe, kêfa min jî xweş dibe û ji ber rûgeşbûna wî na. Cem te dest pê bikim. Kurd dibêjin bera saxê li bîran be yan li bîra be, bera li pişta heft çiya be. Tu ji min dipirsî. Bela, bela saxê li bîra be, bera li pişt heft çiyan be. Bila saxê li bira be, yanî birayê mirov san ne? Li bîra, li bîra, li bîra mirov. Ne bira seyda, li bîra. Yanî li bîra mero de be. Di bîra mero de be. Yanî min digot qey bira ye. Na. Bera saxê li bîra be. Yanî bila sax bi di bîra mero de be. Aha. Û bera li pişt heft çiya be. Yanî gava anha kurê te, em bêjin kurê te li Ewropayê, tu dibêjî bila sax be û di bîra min de be, timî ez pê mijûl bibim. Lê bila sax be. Bila çiqasî dûr be bila dûr be. Dibêjin seda mamosta ewa ba me bira, em ser birayê dibêjin, birayê meriv, birayê ex xwe. Biray heye ya. Ji xwe bibûre Seyda li Amedê. Bila birayê min sax be, bila pişta heft çiya be, bila Ewropayê be. Te re dibêjim, bila tu sax bî, jiyan bî, bila tu baş bî, bila tu Ewropayê bî. Seyda ez ê ez ê piskê di vî hawî tişte bikim. Li Amedê ez jî bi zilamekî re sekinîm, wî digot çi li ser tîpa, tîpa î, î a wek kumek li ser û tîpa i wek dibê şîv û şiv. Î li cem we em li Bakurê Kurdistanê wî digot çi gava tu datîne iş, i, yek, yek nuqte li ser wek ana me got bîra tu dibê bira. Ne, tu weya çilo dixwîne ew gotina piştî be î tu dixwînî ya i tu dixwîne. Ez bira bira dixwinim ez be ra dixwinim bira. Na seyda ew bera saxê li bîra be, bîr, bîranîn. Ew sê niçilk in, seyda niçilk e, ne yek in. Saxê li bîra be. Yanî bira min dû qey ji birayê mêr re dibêjin. Yanî Na. O zaman bîrhatina mêriv herê bîra mêriv de be. Belê, ji xwe wa xwenaviya nivîsandî min ji we re daxist ser şaşê a pêşîn î yê wek dibê şîr, tîr, a din jî i. Wa li xwe li ser şaşê bine li pêşiya xwe seyda xwenaviya î daniyê a pêşîn î yê a din i, şiv, kil, kilê çava, dihok hûn jî kilê çava re dibên kil? Em jî dibêjin kil. Baş. Ew ê yek nuqut ê kil em karin bêjin. Baş Seyda, wa te nas kir tê şîrove bike? Bira tabi wey gotina te çawa ku min fêm kirim wisa fêm nedikirim. Belê. Bira bîra meriv de be. Meriv tu car bîr neke. Û bîra meriv debe bira piştî pişta heft çiya debe. Ema ku ji bîra meriv ço, meriv nepirsî, meriv nebinî nîzik be jî xêra wî tune. Meriv gerê hevdu ji bîr neke. Wextê ku tu bîra meriv de bî, daîma tu eqlê min de bî, tevî min de bira tu alman bî. Ser gotina te. Ema min digot min heta niha bira dixwend yanî ha. Ha ha. Ji xwe wa wa Yildirim jî tiştek nivîsandî. Li Yildirim heger tu li ser mobaylê bi ji xwe na ne wilo yî, ne wek te nivîsandî yî. Te danî şiv xarin e, nizanim şiv xarin e heger tu li ser şîv şîva xwarinê dibêje. Ha bibûre. Ah temam. Val a din. Ha na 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 Erdogan Yildirim ne wilo ye. An ha Kurdî eva te te bê nuqut nivîsandî gavam a mezin dinivîsînin a mezin dikari bê nuqut binivîsîne. Lê tîp tîp ez ê ji te re vayî dîsa a gotina xunaviya ji te re bêjim ji xwe min got li li Amedê jî yek wilo bi min axivî min got ev ne me nivîsandî yanî Mîr Celadet Bedirxan nivîsandî. Erdogan ji xwe re biner Li xwenaviya ya pêşîn ya yekê î yê ew î rast e, şîv, şîv. A di dua a darê ziravê tu dibêje ê yek nuqut li ser ew ê şiv. Em karin bên şiv. Bi vî rengî ha. Baş e. Em ê herin Dihokê. Ê ji qurbana ez derdişê bêjim. Belê. Çimku gora îbarê jî wisa tê bira bax. Bira saxî li li bîra be, bira li piştê çiya be. Yanî bira saxî di bîra min de be. Aha, min ê vê ji te re gotiba. Bîra min de be, temam. Bîra min de be, ew dibe. Ema saxî yanî bi de angorî ibareyê, ibareyê cumle. Bira bira be, bira li pişt heft çiya be. Ji ber wî qasî bira tê fehmkirinê. Ama bîra min de be, bila bîra min de be, bila pişt heft çiya be. Lê li gorî veya tey dibê bera saxê li bîra be. Yanî saxê li bîra be. Sax be li bîra be. Bera li pişt heft çiya be. Baş ez ê herim Duhokê. Bira saxê li bîra be. Wisa dibêje. Belê. Bira bira saxê li bira be. Min got belkî ebarê wî yanliş e yanê li birayê mêrov be. Na, Bira na, birayê çi- mêrov be, birayê min sax be. Bira li pişt heft çiya be. Li gorî hevokê jî, li gorî hevokê jî wek ez Belê, dibêjim sax e, bira rast e. saxî li bîra min de be, bîra min de be, bîra min de be û werê di di zehîna min de be, di eqlê min de be, bira stehf çiya be. Baş e. Duhok? Ev gotine Ez dîsa bêjim ji te re. Ne ne li bîra min e. Ev gotine em bêjin heger çiya bi çiya nekevin çav dê bi her çava her dê bi çava kevin. Meselen hêviya hêviya li ber sîngê me meselen ez dibêjim tu li Sênê bî ez li Duhokê bim. Ev hizre tu yê di serê min de bes çi mirovî berz dike tenê mirin. Mirin her tiştekê ji bîra mirovî dibe tu li ber mirovî berz diketin. Ema ema heke yê sax bîtin piştî saleke dî an deh salê dî ez tu yê hev du dê bînîn. Bijî bila çiya bi çiya nakevin belê çav dê her bi çava kevin. Ev gotina li dev me wisa ye. Baş e. Ji xwe ew gava dibe bera saxê li bîra be. Bila mirov sax be, hema di bîra mero de be, lê bera sax be û bila li pişt heft çiya be, dêmek tê bi wateya bila nemirî be û tişt pê nayê bila dûr be. Bi vî rengî bila dûr be ne li ber çava be lê bila sax be. Bi vî hawî. Baş e dîsa ez ê ji Duhokê a dawîn ez ê ji Duhokê dest pê bikim kur dibêjin bera sed gwîzê min hebin û deh jê pûç bin. Fermo. Bila sed gwîzê min hebin deh jê pîç bin. Biborin. Heger min çi nebin çi pîç nabin. Belê heger min sed hebin û deh jê pîç bin bila notê dît baş bin. Ew ê heger min deh kur hebin yanî lazim ê du her pîç bin ne hemî wekî min bin an wekî serkêşiyê wekî dî bikin. Yanî her Em bêjin her malekê xirabek vê tê de bîtin. Her miletekê vê xirabek tê de hebîtin. Her eşîretekê vê kesê xirab jî hebin. Çimku heke hemî baş bin çi mişkîle nabin. Wextê hemî baş bin çi mişkîle nebûn ya bi zehmet e pêk ve bijîn. Ema heke xirab nav de nebin jiyan birêve naçitin. Eger sehekeynê beheşt û cehenem nebûne, guneh ne hesab bûne, ma de cehenem bo çi hebîtin? Cehenem bo mirovê xirab e, yanî însanê xirab her erdekî hene û heke min sed kur hebin di her hindek xirab bin. Wextê xirab bûn ew mişkîla wa ye her yekê xirabî li xwe diketin. Belê. Wan bera sed gwîzê min hebin û deh jê pûç bin. Sed guzê min hebin yanê tabî kur nabe çimku sed sed kurê min çênabe. Yanê ji min ji çevra min ji hewarê min eqaribê min sed mêrê baş bila ji min hebe bila deh hebê wî ne baş be pûç be. Ew nehvê dê ham têra hemiya heye. Sed mêrê min hebe deh heb bila bila kêr neyên. Nehvê dê wî bila baş be ew dehê wî kêr neyê jî saya wan nehvê dê mayê tê baş be yanî tê îdare were kirinê feqet nehvê hebê wî bila baş be bila dehê wî pûç be ne baş be. Belê, ji xwe wek ku her tiya got rast dibe, me dikare bêje, gava li ser gwîza ji xwe ew bêtir penda de, ez ê ji xwe pend bi dawî bûn deh pendê me, ez ê ji Wanê dest pê bikim. Ji van deh penda Enwer Aykaç li cem li devera Wanê. Ev pendana hûn tişkî jê bi cî tînin li cem we hene ev pendana yan na? Zaf hene. Wek wan eynî? Ha, wek wan em dibêjin gotinê mezin a, gotinê pêşiya. Bibûre ev dehê mij te pirsî ha, ev dehê mij te pirsî. Ana, îro. Bal, bal me hene. Baş. Heta li bona te qedirek ji nivîsîne, qedirekî min nivîsîne ji ber ku ez te re bişînim. Bişîn Seyda. Me kirine ev kirine û bal me hene. Dibêjin wextê ku bipeyve veya ta biaxte veya xeber bide pê dibê gotinê mezin a. Bal me wisa dibêjin. Mezin a wiha gotiye. Belê. Ez ji xwe va Yildirim dibê çi? Dibê bila jî ev pend a min be. Pendê pendê Kurdî dinivîse pend Farsî ye yanî navê pendê Kurdî. Seyda bi xwe ez û ez û yekî ê zimanê Kurdî li beşê zimanê Kurdî li Zanîngeha Mêrdînê jî em li ser vêya axivîn. Wî jî digot pend gotinek gelkî pispor e, pispor. Yanî Rast e û Farsî û Kurdî û Farsî û di sonuç de sonî de yek e yanî yek wêje qet. Gelek ketine nav hev Seyda, gelek gotinê wan ketine nav hev. Lê ez dibêjim gotinek kurdî ye. Em ê vêya bikin a Yildirim, Yildirim tişt pê nayê bila ev pend a te be, yanî te çêkiriye, jin jiyan e, azadî ye, lê incex piştî 50 salî ke em karibin bi cî bînin Yildirim. Ji bo ku pisma mayê te jê hebe. Yanî zû bi zû em nikarin têxin pirtûka, bila piştî 50 salê din ji bo bibe vêya dibe dîrok. Ez ê herim Dihokê. Dihok min îro deh pend Ji te pirsî tu şîrove bike. Ev pendê Gimeşter got, Wek wan te li Duhokê bihîstine yan na? Belê belê. Ya ji min ve wek ez Faris ya ji ve ev pende em bêjinê gotinê di mezin a wekî Seydayê Enwer kerem kirî. Ya ji ve ev gotine bara pitir ji Duhokê derketîne. Ji devera Behdîna. Ji Behdîna em nabêjin Behdîna bes tenê Duhok e belku heta Diyarbekirê devera Behdîna em hesab dikin. Ev gotine hemî hene û hemî jî pê dikin wextê tu tiştekî bêje kesekî mezina ya em bêjin mezina ya gotî filan tişt hosa filan tişt hosa gotinê mezina. Ema pend peyva pend li def me gelek kêm e. Li cem me jî gelekî kêm e Kak Faris lê pirsa min ji te anha min deh gotinê pêşiya ji te pirsî. Ji van gotinê min ji te pirsîn. Ji wan li cem we hebûn tiştek? Hemî hebûn. Belê. Jixwe wilo dilê min xweş dibe ke ev pirtûk min çêkirî dêmek li ji Rojhilatî Kurdistanê. Mêvanê min carekê ji Tehranê bû jî, Tehranê rûniştî bû. Ew ne ji Tehranê ji bajarê Kurdî bû lê Tehranê rûniştî bû. Ev pendana jî min jê pirsîn got ev pend hemû li cem me hene dêmek ev pendê ê got di vê pirtûkê de dêmek li her çar perçê Kurdistanê jî Hene, ez karim bêm spas ji Xwedê re, ser vî ya ji xwe torîna me keçika min çûçik çar salî wê jî ji min gul şandine, maçîkirin şandine, ew jî li wî alî ser çavê min torîn, ser serê min. Baş e ji xwe bi vî hawî xek bi dawî dibe. Ez ê gotina te yî dawî çi Seyda tu ji min û ji temaşevanan re bêje ji bo em xeleka xwe bi dawî bikin. Belê. Tu gotinek heyî tu bêj Seyda? Ji ber ku sibê karê te heye ez zanim. Lê xilas bû. Ha xelas bû. Îja tê rakevî jî sibê her karê xwe. Tamam. Bila zor spas dikim. Şeva bimîne xweş. Her hebin her sax bin. Silav ji te û cemaeta te re. Zor spas, zor spas ji te re. Berî ez herim Dihokê, Kamîran Hac Mûsa rêz û silav ji te re jî ji xwe tu dereng hat dawiya xelekê de hat, tu kari dawiyê li xelekê vegere. Rêz û silav ji te re, ji te re jî Yildirim gurê te ser sera ser çava. Em herin Dihokê gotina te yî dawî çi? Gotina min a dawiyê înşallah Xwedê me hemiya biparêzîtin. Ev zimanê me yê şirîn berze nebîtin û kesanê wekî wekî te bo komkirina komkirina riste û peyvên kurdî û belavkirina wan zêde ketin di nav miletê me de û Xwedê xweşî û. Semayê bide te her kesekî û spas bo mêvanê me jî ev ê hazir bûn çi bi amade bûn yan jî bi name û comment spasiya xeleka dikeyn û çavê wan maç dikeyn. Ez jî spasiya her du mêvanê xwe yî xoşewîst dikim li ser vê şîrovekirina zelal û xweş û kêfa min gelekî tê ku wilo em ji bajarê kurdî li vê Kenala asana wek bi ereb dibên besît em li hevdû dicivin di şevbuhêrkekê de şevbuhêreke kilo xweş ji we re gelî temaşevana çi ê ana amede bûn çi ê dawiyê wê li me gudarî bikin ya pişt re wê li me gudarî bikin rêz û silav ji we re ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de şeva we ma xweş. Şeva xweş. Spas. Xêr be. Şeva.